Lê şerê dijî DAIŞ'ê ji bilî pêşmergeyên taliyên dî jî beşdarî vî şerî bûyne, mîna Rêveberiya Sexbêriya Rêk û Piran li Duhokê, ku bi hezareha xendek û satir li berokên şeriyê ji bo pêşmergeyî dirust kirîne û bûye xwediya hejmarek şehîd û birîndaran. Lê malbatên van şehîdan daxwaza alîkarî û jiyaneka xweştir dikin. Xwedê bira bes dayika min û birayê min ê biçîk, hema birayê min feqîrê sînaê û ew binî carê ve û kes harê kirê wê naket û ratib jî nîne feqîrê. Sê wereqa. Belkî tema misade dayika min bikin û belkî qit'ekê tiştekî bidenê ratib dayika bavê min çêken û. Bavê min karmend bû li Rêveberiya Sexbêriya Rêkopira. Rast e hatiye şehîdkirin, ez jî hatîm cihê wî bigirim û xizmeta vî welatî bikim. Wendiyê ez ê sax bim jî ez ê cihê wî girim û ez misteed im jî her cihekî hewît ez çim biçimê. Tenê harîkar bin bo va malbatê di şehîda çinkî zirûfê di geleka nedixweş in. Her ev e û zêdetir ne. Rêveberê Sexbêriya Rêkopiran jî dibêjîtin em êkem rêveberiya xizmetguzarî ne ku bûyne xwediyê pênc şehîd û hejmarek birîndaran li şerê dijî DAIŞ'ê. Mil bi milê şofêrê me li berehya wê hemerê yan wê debaba pêşmergeyê şefala me yan hefara me yan bildozera me ya çoy rêka wê ya paqij kirî û rêka wê ya vekirî Ku ew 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 mekîne ya ya pêşmergê me ku bişêt bi dirust ew hêrişî dijminî biketin. Bi rastî ev ev erkê henê neykê me. Rêveberiya Sexbîrkirina Rêkûpiran li parêzgeha Duhokê yekem rêveberî bûye li Herêma Kurdistanê ku şehîd qurbanî Kurdistanê kirîn li şerê dijî DAIŞ'ê. Yek ji wan şehîdan jî Sedîq bûye. Lê weke malbata wan dibêjin ta niha hîç tiştek ji bo wan nehatiye kirin û kirê darin. Lewma daxwazê ji hikûmetê dikin ku destê harîkariyê ji bo wan bihête dirêjkirin. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.